Gimgim. Wîkîpedia AZAD. Gimgim. Gimgim navê navenda Varto ye. Tirkan ev nav neguherîne. Varto li bakurrojhilatê Mûşê dikeve û navçeyeke Mûşê ye. Li bakurê Gimgimê Erzerom, li rojava Çewlîg, li rojhilat kop û li başûr jî Çiyayên Şerevdînê hene. Rûbera axa wê 1418 kilometre çargoşe ye û bilindahî li bakur aliyê Çiyayê Bîngolê 3000 metro û li hêla Çiyayê Şerevdînê jî 2300 metro ye. Wateya navê wê li ser bingeha navê Gimgimê zelalî nîne. Pir kes di wê baweriyê de ne ku ev nav ji UrartûYAN tê. Berîya Terteleya Ermeniyan 1904-2015 çend gundên filehan jî li heremê hebûn. Bi navê wartan êlek eşîrek Kurd heye li Gimgimê. Hin ji malbatên wan li gundê Qeremeşê dijîn. Guman e ku navê xwe dave Gimgimê. Angaşta duyemîn navê Gimgimê ji bêjeya Urartû derketiye, lê UrartûYAN bo xwe ev nav nebikaranîne. Piraniya zanistan vîya napejerînin. Angaşta sêyemîn ji şibandina peyvan tê. Hin dîroknesan Ermeniyan li erdnîgariya Kurdistanê li şibandina navan digerin. Peyvên Kurdî heger hiş bin ermenîkî, her du ziman jî ji heman malbatê ne dibêjin ev berê cihê Ermeniyan bûye. Ev ne rebazeke zanistî ye. Gorî angaştayê Gimgim ji bêjeya wart a ermenîkî tê. Wateya wê jî gul e. Ango cihê gulan lê em dizanin avhewaya serhedê Çiyayî ye, sar û ziva ye û ti carê Gimgim nebûye wargeha gulan. Bêjeya wart her wiha di pehlawiya kevn de jî cih digire û bi wateya gul e. Bi texmînî koka navê Gimgimê ji bêjeya wargeh zozanê tê. Çanda devkiya heremê de behsa du birayên bi navê Îno û Tato tê kirin. Dibêjin ev bira bûne û ji parêzgeha Dêrsimê hatine. Mêrxas bûne. Guman e Gimgimê bengeha xwe ji warê Tato girtibe. Berîya sedsala 16 gelê nedigotiye Gimgim. Tenê Gimgim di bikaranîye. Êla wartan jî dibe ku ji neviyên Tato bin an wextekê li navenda Gimgimê tijîya bûne û Gimgime di destê wan de bûye. Dîsa navê Gimgim gorî hin angaştayên ji ber erdhejan derketiye. Di 31 û 1946 de bi hêza 57 herdêjek mezin li Gimgimê pêkatiye û 839 kes mirine. 19 1966 de bi hêza 69 herdêjek çêbûye û 2394 kes jiyana xwe ji dest dane. Dîrok. Dîroka Gimgimê heye, mediyan aşkere bûye. Li Gimgimê bermahiyên serdama UrartûYAN hene. Pers, Rom,
Bizansî desthilatdarî kirine. Di navbera keyaniya Îranê û Osmanîyan de gelek caran gimgim cih guhestiye. Li şerê çaldiran na 1514 de di destê Osmanîyan de maye. Mirîtiyên Kurdistanê di karên xwe yên navxewî de azad bûne di dema Osmanîyan de. Li serhildana Şêx Seîd de gimgim xwedî roleke dîrokî ye. Bi qasî demeke Kurd be jî Varto azadî tem kiriye. Dîsa gimgime di şerê netewî de bûye û şahîdê lêhengî û îxanetê. Li ser pira Evdirrehman Paşaya di navbera Mûş û Vartoyê de Şêx Seîd nemir dîl ketiye destê dugela Tirka. Haborî hejmara niştecihên navenda gimgimê niha zêde bûye. Aborî li ser xwedîkirina bez û dewar, firotina berhemên şîr e. Niştecihên gimgimê di zaravayên Kurmanc û Kirmanckî di milkî an zazakî de axivin. Ji aliyê û olî de Sunnî û Elewî ne. Li gimgimê radeya perwerdehiyê bilind e. Niştecihên herêmê jiyaneke nûjen dijîn. Wextekê gimgimayan xwestin wekî kolxozên YKSS'ê hin firmayên herêmî ava bikin û tevahiya karê hilbihberîna berhemên şîr bi xwe bikin. Firmayên herêmî ava bikin û tevahiya karê hilberîna berhemên şîr bi xwe bikin. Lewra firmayên Tirkan şîr bi erzanî dikirin û nedîştin, reqabet jî hebe. Dewletê nehîşt firmayên herêmî bikeve karê şîr. Bi gotineke din bi zanebûn gel xêzan hîştin. Wan salên dawiyê bi mikrokredîtan hinekan ji xwe kewarên mozûngivê kirîn lê qedexeya zozan, operasyonên leşkerî, şewitandina daristanan rê neda, nade di wê de jî serketin hebe. Gimgimiyan gelek koçberdan e. Li İzmîr, Stenbol, Almanya bi giranî Berlin, Fransa bi giranî Warsey gelek gimgimê dijîn. Ew jê gimgimê re pere dişînin, an heger derfet bibînin bi havînan tên herêmê. Çand her sal li Girê Kox festîvalek tê lidarxistin. Herêma gimgimê ganiya stran û govendên serhedê lêstika çepkî navdar e. Wargehên balkêş. Navdarên gimgimê: Tirkan Temel, Şerefdîn Kaya, Çafkanî, Varto, TÜİK, Yasêyemîn, wîkîpedia AZAD.